Kaptanê tîma Amed Sporê Şêhmûs Özer di qezaya trafîkê de jiyana xwe ji dest da. Seyara Özer li nêzî Gola Hezarê li ser rêya Elezîzê gêr bûye û 24 saet nehatiye dîtin. Li gorî rapora otopsiyê Şêhmûs Özer ji sermayê diqefile û dimre. Lîstikvanê futbolê Şêhmûs Özer roja duşemê diçe Malatyayê û di dehê êvarê de dixwaze vegere Amedê. Lê li ser rêya Gola Hezarê nêzî Elezîzê ereba wî gêr dibe. Ji ber ku li wir telefon jî nakşîne, futbolzanê Kurd 24 saet di erebê de dimîne û kes nikare bigihîje hewara wî. Li gorî rapora doktoran Şêhmûs ji serma diqefile û dimre. Meytê Şêhmûs Özer piştî 24 saet şûnda ji aliyê malbata wî hat dîtin. Lîstikvanê futbolê û kaptanê Amed Sporê Şêhmûs Özer li Erxenê hat definkirin. Şêhmûs Özer hefta borî di maça Fenerbahçeyê de golek avêt bû Fenerbahçeyê û bi gola wî Amed Spor û Fenerbahçe yek yek maçê bi dawî anîbûn. Ji ber wê maçê û dirûşmên ku alîgirên Amed Sporê avêtibûn Federasyona Futbolê 40,000 pere jî ceza li Amed Sporê birîbû. Şêhmûs Özer 36 salî bû û bavê du zarokan bû. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.